Zêdekirina bacê ji layê hikûmeta Bexda ve bo egerê nerazîbûna bazirganên Duhokê û daxwaz dikin pêdaçûn li wê biryarê bihête kirin. Serokê Jûra Bazirganiya Duhokê got, Ev biryara hikûmeta Iraqê dibîte metirsî li ser projeyan. Ev zêdekirine hate ser da ku fişara du caran ser bazirganan zêde bikin و bibine egerê têkçûna seqamgîriya karî û aborê xwecihî, belku metirsî li ser berdewambûna çendîn projeyên biçûk و mamnawend jî dirust diketin. Biryara zêdekirina baca gumrikî li ser kelûpelên hawirdekirî li rêkeftî êkî heyva dazdeya sala borî ji layê Rêveberiya Gumrikên Iraqê derkeftiye û li destpêka ev sala keftiye warê cêbecêkirinê de. Tekîd dê kartêkirineka mezin hebitin hem ser bizava bazirganî û hem ser kalayan ku bazar dê giran bîtin û kartêkirineka êkser dê li ser jîn û jiyara xelkê hête kirin. Lewma ev rûke li vêrê wekû jora bazirganî û pêşesazî me dakokî li ser wê çendê kir ku çavxişandinek dubare di vê biryarê de bête kirin. Zêdekirina bacê li ser kelûpelan pêştir êk ji sedê bû. Lê niha hatiye zêdekirin 5 heta 30 ji sedê û biryareka neçariye ji bo hemî gumrkan. Bazirganek jî daxwaz li hikûmeta herêmê diket, digel Bexda evê arîşê çareser biket. Hikûmeta me ya Herêma Kurdistanê li gel hikûmeta Iraqa Fîdral evê kêşê çareser bike. Bi rastî çiku ev ne di berjewendiya ne Herêma Kurdistanê de û ne ya di Iraqê de ye. Çik ev kêşe û nakokiyê dibêjim hikûmeta Herêma Kurdistanê li gel hikûmeta Iraqa Fîdral heye. Diviya ba wekû bazirgan em nebine qurbanî vê çendê û xelk nebite qurbanî vê çendê. Heft roj li ser cêbecêkirina biryarê de derbas bûn. Lê heta niha gumrka Îbrahîm Xelîl ev biryare cêbecê nekiriye. Endamekê Jûra Bazirganî jî yê dilxweş e bi cêbecênekirina evê biryarê. Hikûmeta me neviyaye bargiraniyek kevte ser hewlatiyan rastî tiştekî başî kirî û em hêvîdar în hema her cêbecê nehête cêbecêkirin. Li sinorê parêzgeha Duhokê nêzîkî 4000 bazirgan û 3700 kompanî û 1000 kargehên cûrawcûr hene. Eger hat û ev biryare bikevîte warê cêbecêkirinê de, dê bihayê kelûpelan bi ducarkî giran bin. Bi gotina bazirganên Duhokê, eger hat û ev biryara nû ya hikûmeta Iraqê li Herêma Kurdistanê jî bikevîte warê cêbecêkirinê de, dê ziyanên gelekê mezin ber hawlatiyan kevin û kelûpelên xwarinê û hemî kelûpel bi şêweyekî giştî dê bi ducarkî giran bin. Emmar Ezîz, Var Media, Duhok.